Romana dawî ya nivîskarê navdar Jan Dost ku ew bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ye, danasîna romana xwe li Amedê dike. Ew kesên ku xwestine wî ji nêz ve nas bikin û romana wî ya dawî Şerê Dawî yê General ku li ser Nemir Mela Mistefa Barzanî nivîsandiye. Ew hatine li vê derê dixwazin rû bi rû jê hîn bibin ka bi kîjan hestî nivîsandiye. Ji bo şerê dawî yê general romana dawî ya Jan Dost merasimeke danasînê tê lidarxistin wek kokteylekî ye û di heman demê de axaftin jê li ser Vê romanê û li ser Nemir Mela Mistefa Barzanî jî tê kirin. Ez ê biçim ba Jan Dost bi xwe nivîskar ka binêrim hestê wî çi ne ez ê jê bipirsim. Bi xêra te Amedê serçava hatî. Gelekî spas çav neêşin. Hestê te çi ne? Bi rastî ez Nizanim çi bibêjim, gelek hestê min ew bûne, kele coş bûme, kela dilê min rabûye. Kêfa min tê ku kesayetiyeke wek Mela Mistefa Barzanî îro tê bibaranîn û bibîranîn û li Amedê. Ne hindik e va, îro general li Amedê, ez wisa hest dikim bi rastî. Berî demekê bibûre general çû Bexdayê jî. Me li Parlamentoya Bexdayê kitêba wî pêşkêş kir. Vê jî bipirsim, niha dema em behsa şerê dawî yê general dikin, helbet behsa tarîxeke Kurdistanê jî tê kirin tê de. Tenê bi kurdî we çap kiriye yan bi zimanê din jî? Na na, kurdiya wê min nivîsî, me erebiya wê min bi xwe nivîsî. Û soraniya wê jî çap bû li Hewlêrê nêzîk belav dibe. Bi hedîniya wê jî yanî hewldan hene ji bo zimanê din jî were wergerandin. Eleqe çawa ye? Eleqe rastî gelekî baş e. Ez vê rastiyê bibêjim eleqe ne ji bo navê Jan Dost e, ji bo navê General e, ji bo navê Barzaniyê Nemir e ku hemû Kurd jê hez dikin û yanî îftîxarê pê dikin. Ji xeynî vê romanê, berdewamiya vê romanê heye yan ev roman bi dawî bû wek xelekek e yan wek destpêk û dawiyek e? Ez dibêjim dawî ye. Ji ber ku bi wefata Barzanî xilas dibe roja wî ya dawî li nexweşxanê. Jê pê ve êdî berdewamî di jiyanê de ye, em dibînin berhemên wî. Li Rojava jî belav bûye ev pirtûka we romana? Na, taze çap bûye, lê çend daneyên bi erebî me şandin, hin hevalan ji xwe re birin, hin kes hatibûn Başûr ji gel xwe birin. Ser xêrê ve pîroz be careke. Gelek gelek spas ji bo te, ji bo kanala Rûdawê û hûn her hebin. Gelek spas dikim Malî Ava zor zor spas ji birêz Jan Dost re. Careke din nîşan bidim şerê dawî yê General navê romanê li ser rojên dawî yê Nemir Mela Mistefa Barzanî ye ku di nexweşxaneyê de derbas dike. Helbet di wan rojên dawiyê de roman mirov ji nexweşxaneya ku Nemir Mela Mistefa Barzanî li wê derê li ber xwe dide heta dîroka ku Mela Mistefa Barzanî afirandiye qala şerê pêşmerga yê wê demê jî di vê romanê de tê kirin.